بله ev jara girêng hilbijartina waneya Kurdî peyvdarê Hezkurdê Barış Celalî mêvanê min li stûdyoyê xêr hatî kekeyî Barış. Gelek spas. Kekeyî Barış îro vabûsiyê mehê Belê. sibe roja înê dibe. Belê. Roja şemiyê yekşembe ji xwe betlane. Çend rojman ji ber got ev kompanya xilas bibe? Heftê sîbatê davî dibe, yani bi proseya fermî heftê sîbatê davî dibe. Lê kar û xebatê ji bo ziman, ji bo millet ew her berdewam e. Ji ber ku piştî wî divê em vê proseyê çavdêriya wê bikin, bavayekî çawa, bavayekî baş û tenduristî, gorî hiqûqê, gorî yasayê, gorî nîzamê gelo çawa bi rêve diçe an naçe. Bo wê yekî jî vêga hûn dizanin ema ki Hezkurd ji xwe qada xebatê me berdewam in, xwebexşê me bajara, bajaroka, heta me êdî gelek bajarên me qedîm navend û navçe qedan dine, me dest bi gunda kiriye. Eleqe taybet diwar yani ji xwe hemî qada nêzîkatiyeke germ hebû. Lê gunda em gelek hestiyar kirin. Ji ber ku hêna jî hêlîna Kurdî ye, hêlîna Kurmancî ye, hêlîna Zazakî ye. Di warî da nêzîkatiyê wan gelek baş bûn. Ev prose bi qedem hêna li qadane. Niha em çi bêjin ji malbatan re? Sibe dimêne roja înê ango. Belê. Roja duşemiyê, roja dawî ye. Esas gorî û dizanin yani dibistan ji xwe ketiye betlana somester yani tatil daye bes rêvebir gerînendeyên dibistanan li dibistanan yani ew cihê xwe prose berdewam dike heta heftê sîbatê saet 5 danê êvarê ew mafê wan heye ku daxwazname ji bo dersên bijareyê û Kurdî bidin ew mafê wan heye ger kêşe û problem jî çêbin ji xwe vêga baroyên me em spasiya baroyê dikin baroyên me bawekî aktif di wî warî da însiyatîf girtine û êdî ji me re jî nehêlin ew bi xwe yani em bêjin nakokî hebin pirsgirêk hebin pirsgirêk ku hêla dewletê an jî hêla em bêjin wezareta perwerdê ji xwe biryar daye bes gerînendeyê dibistanan hin cîha em dibîzin ku astengiya derxin an jî dibêjin êdî dem boriye an jî yani wî warî da malbat sarkin lê hem komisyona Hezkurdê ye hiqûqî hem jî baroyên me em spasiya wan dikin bi saya Kurdistan 24 Kanala Kurdistan 24 însiyatîf li ser wan e heta ku yek deqe jî bimîne bila wî mafê xwe bi kar bînin banga me ew Heftê sibatê heta saet 5 êvarê durist e. Niha tîma Kurdistan 24 ofîsa Kurdistan 24 li Diyarbekirê li qada bû. Bi welatiyên Amedê re qisset kirê, Diyarbekirê re qisset kir. Nêzîkahiya gelek germ heye ve çawa dît hûn ji vê kampanya xwe memnûnin ku ber bi dawiyê ve diçe ji bo vê proseyê ez dibêjim kekê. Em hûn dizanin yani raya giştî jî dizane û milletê me jî netewa Kurd jî dizane me yekem car taybet ji bo mafekî milletê Kurd ê rewa ji bilî daxuyanî bangewaziya em ne ku wan piçûk dibîn ew jî girîngin bes ji bilî daxuyan û bangewaziya li qadê bes em bêjin wek Amed an jî du bajarana heta ku hêza me hebû heta ku xwebexşên me têr kirin û piştî ku em daketine qada hûn dizanin ji aliyê gelva jî pêşwaziyeke baş hebû eleqet çêbû wa daxwaz ji me kirin gotin em jî dixwazin tevê kampanyayê bibin em jî dixwazin ket bidin karê ku hûn dikin pîrozin bi wî şeklî me destpêkê sêsit xwebexşan di sahê de ji bajarên cûr bi cûr navçeyên cûr bi cûr vêga asta xwebexşên me ku du wayî dalî bûn hefsedî borîne yani aktif şol dikin ne tenê bajarên Bakurê Kurdistanê. Min dixwest ez wê pirsê bikim niha gerem rewşa Bakurê Kurdistanê bêguman niha bidin aliyekî li Tirkiye. Mesela İstanbulê, İzmirê, Ankara, Antalya, Mersin, Adana got Kurd gelek lê dijîn nêzîkahî çawa bû. Yani evê dilniya bera milletê me netewa me fikra wî ye siyasî çi dibe, baweriya wî çi dibe, nêrîna wî an jî alîgirê kêjan partiye nêrîna wî çi ye hemî li aliyekî ger cihekî kesekî ku yani nasnama xwe heyjê heye û dibêje ez Kurdim pêşvaziyeke gelek germ hebû heta ez vê bibêjim
جوشێکە وەسا چی بوو باژارê mîna îdirê deşta Rewanê hin dostên Kurda malbatên Azerî wa jî gotin ji ber dostaniya me em ê jî bijbêrin ku bila ew maxfê wan nî rewa em jî yani alîkariya me be. Yani em bêjin alîgirên me hepêj ê ce hepêj. خواستم سروی حساب کم که بارجنا گلک بالکیش بود جالیه دستلاتی yani cigeri seroke AK Parti kesayetiyen geringi dinav AK Parti de gu daxuyaniyen xwe piştgiriya ve proseyê kirin serokên partiyan vekî Kemal Kılıçdaroğlu vekî Ali Babacan Ahmet Davutoğlu piştgiriya vê proseyê bi awayekî xurt kirin taybetî Partiya Deva û Partiya Gelecekê Partiyên Kurdî bêguman piştgirî dan hûn çawa dibînin vê nêzîkayê ev ji bo Bakurê Kurdistanê û taybet saha Tirkî bûyereke dîrokî ye. Boçi cara yekê milletê Kurd bi însiyatîfeke sivîl û rewa bi awayekî de facto ji bilî siyasetê daxwaza mafê xwe yên rewa dike taybet em mebest vir de ziman e û bi awayê gûrî yasaya gûrî rê û qanûnên medenî çi ê navxwî be çi ê navnetewî be tev digere û li qadaye tund tijî ebeden qebûl nake û dibêje min dûrî hemî pevçûnên îdeolojîk û siyasî me jî ez daxwaza mafê xwe ji xwe Wezareta Perverdeya Tirkiye ev mafa daye ev cara yekî ye ku taybet em vêga dizan rewşa Tirkiye diwarê siyasî de çawa yani li ser mijarên gelek taybet nebin nayên li gel hev de an jî daxuyaniya nadin. Ev hêza çi hûn dizanin keke Cemal? Yek ziman hewqasî rewa ye hewqasî pîroz e paqij e yani gerkit bi rê û rêbazên baş metodên hemdem tev bigerî çi hêz nika çi destelat be çi opozisyon be çi partî saziyê Kurda bin çi partî saziyê Tirka bin nikarin yani li pêş bisekinin. Em dixwazin ev îradeya sivîl karê kolektif me di varî da ne tenê hez Kurd weşanxaneyên me, nivîskarên me, hunermendên me, taybet medya Kurdî ku ew karê ku li kar û xebatê ku li qadê milletê me re eşkere negîne ranegihîne û baroyên me diwarê hiqûqî de piştkiriya milletê xwe nekin ku bavayekî yasayî gel bizanibe ku hemî baroyanan hemî hiqûqnasiyan mafnasiyan li piştin ev îrade dema ku digêje hev dide bavayekî kolektif serkeftinên wiha encam dide. Ev hêza bibore hêza îradeya sivîl e hêza rewabûna zimanê Kurdî ye. Wekî medya mekarî em alîkar bin vê proseyê de em nabêjin medya alîkar bûye em dibêjin medya hevkar û şerîkê vî karî ne û di vê em bêjin yani wek em şahî dibînin di vê şahiyê de esasen yek jî medya mîmarê wê ya hûn hevkarin yani hûn xwediyê vî karî ne ewa eşkere. Pêşbîniyê we çinekekê barış Ez taybet ez dixwazim yani binê vê xêz bikim divê Kurd vêya baş bizanibin ji bo guherînên taybet diwarê mafan da mafên rewayê milletekî da li benda guherîneke siyasî atmosfereke wek biharê nesekinin cihê xwe rabin îradeya sivîl li ser hemî partiyan e îradeya sivîl yekrêziya milletekî bi hemî saziyê xwe bi karekî kolektif dema ku îradekî nîşa bidî bi awayekî de facto em dikarin gelek mafê xwe dest bixin di wî warî de em spasiya çi aliyên siyasî bin çi saziyên sivîl bin em spasiya hemiya dikin ev kar îdî ji me dest pê kir lê ji dest me derket bû nerxê gelekî bû karê gelekî ewa ji bo me şanazî ye ji xwe mîsyona hez Kurdî ew dema ku me dest pê kir me got em dixwazin hişmendiya ziman di nava gel de berz bibe îro em şanazin ku bûye kampanyayeke netewî. 10 sal derbas min gava got ev maf ku mafê bijardeyê zimanî Kurdî bê bikaranîn mirov dikarê bêje ku sala 2022 dêj hemû salan baştir xwe bidê pêş. Ez vê bibêjim hûn dizanin 2012 de ev maf hebû bes Kurda em taybet divir da rola siyasî çünkü em dizanin li Tirkiye
نتهنه جبو کرده نه جبو ام سیاست کرده بیجن لترکیه همی روجاوی همی تشتی هزین سیاسی يعني بري دبن او ديزاين دكن بس تما كيف درفت هبو كرد الدواري السياسي ده اللي خدي در بكتانا يرو بلكي ما بحث درسي بجاره ندكر جبركو 10 ساعه بروسه كدريجه بريك دبكو ما يرو بحثا ايدي ام دبيجن درسي بجاره تيرا ملتي كردنا ك بلا بد درسين فرمي اي مجبوري بوي كم دبيجن ای سال ای باش به بس امی برصفا وی با آوایی که گرسایی اساس امی سالا وی ببینه جبر کو حشیاری نو چی بو ایروپی ده ملت کرد اوی بخو هر وی مافی خو بجبیره داکو دست بخ گلک سپاسیاتت کم پیفداری هست کرد برای جلالی